Ev e dîmenên gerekên Zaxo ne ku bi sedema nerakirina gilêşî ji layê kompaniya cêbecêkar ve bûyne sedema berbelavbûna bêhneka nexweş û dîmenekê neciwan û hawlatî jî dibêjin zêdetir ji heftiyekê diborît ta tirimbêl dihêt û vî gilêşî radikin. Gilêşî heftiyê carekê têt. Te zanî heşt roja carekê têt. Bica taybet yê dikana wana em wekû dikandar mesê hawiyê teyn got hawiyê te têra te nakin lijnek hat got vê tu hawiya mezin deynî. Me rabî hawiya çar terê we deynatî he ew ji tijî dibit û bêhnê dikevitê av bend dikevit û kirmit dinê û taybet taybet ev siyaretên gilêşî radikin. Ew ava cadê de dirêjê gelek bêhn dikevitê sîstemekî kirê te rastî. Bica em daxwazê cihê şolejê dikin. Şarewaniya Zaxo dikin dîvçûnek bo vî welatî hebet yani tiştekê ne şaristaniye gelek kirê te. Bo weke gelê masereke ve teqrîbe ji eydê were nehate. Hine ji eydê were carekê ketibî serek dihiyê hate. Di saet du bî yek û nîv bî tiştekê wisa bî. Kompaniya Ergê paqijkirina bajêrê Zaxo bi stove girtî. Vê çendê vedigerînit bo kêmiya trombêl û kirêkaran ku bi sedema nedana parey ji layê bajêrvaniya Zaxo ve dibînin. Sebeb êk ew xwe me eqde li gel belediyê heye ez bo ê du caran bêne rakirin. Bica gele cara meselan etaliyat çêbin hinde etaliyatê heyin ew etaliyatane ne ku bi rojane dê çareser bin. Mesela hinde cara du roj in, rojeke 24 saet yanî çend texîr bid mayê 24 saeta heta gele cara çend ji dest me derkevin ji 48 saet in em çareser dikin inşallah. Em dikin hemle, em dikin ew dî. Sebeb ev ye. Wekî dî ji eqdamekê me, siyaretmekê min, qatع gelekin, beledî zanitin, me ez bu'ê du cara em şin mehela rakin. Bica mesela edrekî an etaliyatek hebit, an sebebek hebit. Mel hemî minteqa nîne, hema teqrîben ev du minteqa ne wisa. Ew ji siyaret atilin, ye sebeb sayiqin, sayiq mesela yê ne şehreza, heta sayiqekî şehreza bînin, amil menînin. Li ser vê çendê me xwe gihande bajêrvaniya Zaxo. Lê serokê şarewaniyê ne amade bî li ser dewama xwe. Dihête zanîn ev e salek e ku ev kompaniye ergê paqijkirina Zaxo ji gilêşî girtiye sto. Lê rojane dîmenên ne ciwan û pirî gilêş di cade û kolanên Zaxo de dihêne dîtin. Zêrevan Gulî, Badînan, ez Zaxo.